Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar bi alîkariya hin aliyan, alav û amêrên avê û elektrîkê û hêlên peywendiyan wek dînamo û kebl yên cotkarên Kurd û dezgehên hikûmî dizîn û ji xwe re firotin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di raporteke xwe de ku roja Yekşemê hatiye belavkirin û kopiyek gihîştiye dezgeha Arkê tê de hatiye ku di çarê Tîrmehê hin welatiyên nenas bi alîkariya grûpên çekdar yên li ser rêbendên derdora navçeya Şera, alav û amêrên avê û dînemoyên bîrên cotkarên Kurd dizîn. Du ji gundên Gubeleko ji bîrên Ebdulmenan Elî û Ebdulsamad, herwiha ji bîrê Ferîd Menan Cilûsî ji Xerabê Şera û Yûsif Îbrahîm ji bîrê nîzîkî mezara Qerecurnê hate dizîn. Heman jêderê eşkere kir ku nirxê her dînemoyekê ji 1800 ta 2500 dolarên Emrîkî ye, ji bilî pereyên sepandî yên ku ji encûmenê re pêşkêş kiribûn ku 1000 lêreyên Sûrî bûn. Herwiha heman xwediyên dînemoyan 500,000 lêreyên Sûrî an ku nîv milyon lêreyên Sûrî wekû baş dabûn çekdarên Hinêş, Ebû Bîlal û Ebû Xazî. Ya balkêş ew e ku ew alav û amêrên hatine dizîn giran in û sê demijmêr pêwîst e da ku werin vekirin û rakirin. Herwiha beriya demekê xalên roniyê wekû çira û gulûpên kolanên gundên Xerabê Şera û Sînko hatin dizîn û piştî bicihîstina Tirkiyê ji hin xalên xwe re li gundê Elkê, grûpên çekdar kelûpelên şêniyên gund û hêlên elektrîkê ji xwe re dizîn. Li gundê Berava jî çekdarê di Sultan Murad yê bi navê Ereba Idrîs ku Ebû Xazê tê naskirin di pêncê meha heftan hêl û keblên peywendiyên binzevî yên her du gundên Çema û Berava li ser dirêjahiya du kîlometran û kûrahiya 70 santîmetrî vekirin û ji xwe re dizî. Ku nirxê wan keblan bi buhayê 10 milyon lêreyên Sûrî ne. Serbarê ku heman çekdarî nedihêşt xelkê resen vegerin ser mal û milkên xwe û her yek vedigerî rastî eşkenceya tund dihat. Li gor çavdêran dibêjin ku ji destpêka kontrolkirina Tirkiye û grûpên çekdar bi buhayê milyon dolaran kebl û hêl û alav û amêrên avê û elektrîkê û peywendiyan hatine dizîn, piraniya wan ji dezgehên hikûmî ne.